Şandê şima weş bo temaşekerde ercayê ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Meymanê nê bernameyê mi birêz Özgür Rayzan o, rejîsor Özgür Rayzan o. Özgür ti xêr amê, sarê çiman ser amê. Ma xêr dî çiman ser. Temaşekerde ercayê ma no bername de Festîvala Fîlmanê Kurdan yê Düsseldorf ser o sohbet bikerê û sînema peroyê sînema kurdî ser o û rolê festîvalan sînema ser o qise bikerê. Ez verce wazena bi kilmkî Özgür bidê naskerden. Özgür Amed ra yo la qicê xo ra Almanya de cuyeno. Ey Almanya de lîse qedno. Lîse ra pey perwerdê pratîk û teorîk karê medya dîzayn ser o dîyo û dima medya kurdî de xebitîyayo. Ey Yılmaz Güney ser o Ahmet Söner ra pîya xebat viraşta. Xeylekî rêzefîlman de hem rejîsorîye kerda hem montaj de xebat kerda hem bi tirkî vanî yanî kurgu pîyameyîşê fîlman ser o xebitîyayo. O 18-20 serr o medya kurdî de aktîf o. Karê edîtorîye keno, rejîsorîye keno, moderaterîye kerda û xusûsî zî montaj de seke mi va yanî montaj de xebatkar o, xebitîyeno. Reze fîlman de, belge fîlman de, fîlmanê dergan de ca giroto û tayê fîlman de jî rejîsorîye kerda û klîp zî antî, xeylê klîbîyan de zî rejîsorîye kerda, sey rejîsor klîb antî. Reyna ti xêr amê Özgür. Ma xêr dî çima ser. Belê, yanî wazenî bi kilmkî sînema ser o ma vinderê. Çi rolê sînema esto cemaat de? Sînema çi wext ra yanî dinya de ma vajê cayê xo esto, rolê xo kay kena û mîyanê cemaatî ma de yanî cemaatî kurdan de çi wext ra sînema ya aktîf warê yo rol a? Newe ma vajim tarîxê dinyayî de ma xo tarîxzanî zî nîyê ama tarîxê dinyayî de sînema ma vajim jew merhaleyo newe yo. Kehan nîyo, verê nîyo. Emrê xo 130 serr o esto yanî. Mesela beno ku siyaset emrê xo nezdî 1000 serr esto. Ma vajim sosyolojî 500,000 serr esto. Ama sînema, ma vajim hunerê sînema newe yo, emrê xo nezdî 130 serr o. Xora ma zanê ke verî wexta ke verdî 130 serr sînema roneyê, wexta beno zî yanî sifte hend tesîrê xo nêviraşt, însana hend nêzanayê no do ma vajim rolê xo senî kay bikero. Ama wexta ke ronaya însana rê winî ma vajim jew çîyo do ze kêf, şênayî, şên ameyî. Ama dima însana dî ke no tesîr nê hunerî însana ser o xeylê esto. Ay ra ma şenê vajê ke verdî heta ma vajim serra 20925, 30 sînema bî, fîlm bî winî bêveng bî. Hend tesîrê xo çinê bi û tenya însana xo rê pa kêf girotê yanî. Hema winî tay antê zî fîlmî kay nêbî yanî fîlmî dokumenterî bî, kamera cayê ronayê. Ay çi antê o ardê misnayayê însana, însana winî xo rê dî pa tenekî kêf kerdê. Lejê dinyay didînî dima. To va bêveng fîlmê Charlie Chaplin zaf meşhurî, fîlmê bêveng. Gelo yanî ridê teknîk ra wina bêveng bî an jî cara Charlie Chaplin o sîtil xo rê. Bijnabe. Heta ma vajim 930 rizê teknîk re bi ama teknîk dima ma vajim çare dî veng û dîmenê ma vajim vîdeo wexta ardî pêser şa virajî hena wexta tayna va yanî sînema gerek bêveng bo yanî va çimkî tesîrê xo hemnarê esto. Xora Charlie Chaplin vano ki şima jû milet rê sînema virazenî bi venga eger İngilîzî bû tenê İngilîzî fehm kenê ma vajime Almanî bû tenê Almanî fehm keno. Charlie Chaplin vato ki sînemaya min sînemayê dinyayî ye heme fehm kenê. Yani ay ra wexta zî tesîrê sînemayê bêveng zî daha vêşî vatê esto. Ama dima ma zegzanê teknîk ravêreno ki wexta xora siya û sipe bi, dima reng ame, dima veng ame, dima vîdeo kerd gard, dima ma vajime vanê ya babet babet filmî virazîyay, karton filmî virazîyay. Ay ra sînema her kişî xo kerd girdi ama bi xusûsî jî lejê dinyay didîn dima heta lejê dinyay didîn zî hem ma vajim xusûsî Almanya û hem zî Rusya hem zî Amerika dî ki rolê sînema zey propaganda xo siyaset xo di şixulnayene dîk tesîrê xo vêşî est û vêşî daha muhîmî da ser. Xora Sovyet îna xusûsî da ser, Almanya xusûsî da ser. Xora ma vînenê ki wexta pelê sînema vîjêne werte. Yani hem İtalya hem Almanya hem Fransa û dima zî Amerika. Xora sînema di wexta di xetî bî. Jû xeta ma vajim daha vêşî sektorî sera ma vajim viraziyay. Uca di meseleya hem ekonomî yan tîcarî bî hem zî meseleya propaganda zek dewlet girewte xo dest ay ra viraştê. No daha vêşî ewro zek ma zanê sînema Hollywood zanayena a şixulnena. Xora Amerika vanê ma quwetê xo dinyayê ser o bi sînemaya xo ya ramnenê. O wexta zî ma vajim lejê dinyayê didîn dima zî Sovyet zî tenekê sînema kerd vêşî. Sovyet û tenekê nezdî Ewropa zî tiya de hem ma vajim huner vije werte hem jî nezdî polîtîk ma vajim ma şenê derdê millet senî veje werte. Ama wexta dinya du blok biya ay ra sînema bî di rey tiya de sînema hîrîyî zî vije. Yani ma vajim tabi lejê dinya didîn dima nêda ama sera şeştî dima yani bi xusûsî sînema ay rê vanê sînema hîrîyîn. Sînema hîrîyîn zî mileta ki nê di bloka zarar ca nêgiroto teberdê nê blokan de ama bi xo ma vajim paştê xo miyanê xo danê mileta xo û hetê ekonomiya nê hetê polîtîkaya destê ci de îmkanê ci çend biyo a sînema girewte xo dest xora Kurdistan zî Tirkiye zî badê desna serran vajim nezdî 70 de yani 1970 zî na xet bi xusûsî xora Yılmaz Güney girewte xo dest. Ewca zî ma şenê vajê ki a xeta sînema ê hîrêyîne xo hetê Kurdana zî dana. Peki yani segi eger xelet biya raşt kir segi ez zana na xeta hîrêyîn ki ti vanê yani İtalya de Tirkî vunî yeni gerçekçilik yani realizma newi İtalya de dest pê kerda hatta di birayî estî namê inan nika nîno mi vir yo filmê inana meşhur esta Dızdê Pisikleti. Yani vanê Yılmaz Güney inan ra zaf yani mütesir buyo. Bin tesir inan da zaf mendo. Ya yani direkt bi tesir nêmendo no çiyo de unayino. Mesela tê vînenê ki problemê ki mileta to ancena eger ti rêya xo çarnenê amleta xo ser wextek ti ey virazenê ti bi xusûsî yani vanê bi xozayî ti ê meselê gênê xo dest. Yani ewro beno ki. Ma vajim sînemaya newî real ma vajim Îtalya. Wextek îna riyê xo açarnayo problemdê mileta xo ser û ê filmî antî beno zî Yılmaz Güney haye ci nîna ra nêbiya ama Yılmaz Güney zî riyê xo kameraya xo açarnaya mileta xo ser û filmî îna antî ay ra kewno ê xisûsî miya. Yani Yılmaz Güney ma şenê tenekê akerê. Ma akerê ben Yılmaz Güney ma akerê Yılmaz sinema Yılmaz Güney çiya û sinema Yılmaz Güney ma kam ca de ca bide ci? Yani sinemaya Kurdiya ê Türkiyeya ê internasyonala çiqas sinema Kurdiya çi wext ra ma eşkenê vajê ki Yılmaz Güney yani ma vajê Kurd sey özne gurewtî. Newe mesela Yılmaz Güney yani bi xo jew Kurdo hetê ci Dimliyo hetê ci Kirdas û Kurmanco bi xo ziwanê dayika xo nêzano. Yani ma vajim qeçîna xo di Adna di biyo girdi ay ra filmêk antê yani hetê ziwan yani qiseykerden ya bi Tirkiye antê. Nê filman miyan di nê filmê peynî men çend ma şenê îna bade vajê çend qisey dêrî ma vajim beno bi Kurdiye estê. Ama Yılmaz Güney bi xo ma şenê di beşe bigirê dest. Jew Tirkiye vanê Çirkin Kral, ma vajim Kralo Ar, jew o Yılmaz Güney esto, jewna zî tonoke gama verîn va ya Yılmaz Güney sinemaya real rastî rastiye newî girot xo dest, jewna o Yılmaz Güney. Yılmaz Güney o ki ma vajim Çirkin Kral bi Kralo Ar bi ê Yılmaz Güney daha vêşî sinemaya Tirk miyan di û sinemaya ki ma vajim xo millet verê xo millet ra xo vist bi dûrî filmê Cowboy biyê, filmê Amerika biyê, filmê Texasî biyê, meseleye teberî ardê Türkiye de antê Yılmaz Güney zî ney miyan ca girot. No tiya de Yılmaz Güney fina zî bi xusûsî tay babetê xo zekpatî ez Kurda tay çî day vet ez Sêwregija filman tenekê rolê dayê zî ama tiya ma nêşenê vajê na sinema sinemaya ki raştiya meseleya Kurd mileta Tirk gene dest a sinema nêbî. Ama Yılmaz Güney'i filmê Umut yapıya ma dî ki Türkiye'de kesî çiyo ki nêgirot bi xo dest ey girot xo dest. Mesele Kurd nê, mesele millet. Tiya de derdê millet dî. Yani ti zivanî Umut, Milad Umut a. Ez sifteyên film oyo, uca de eşkera xo ra vano ezo nê filmî meseleye ci gêno xo dest vano ki na jew ma vajim wexta vanê doxo ya ma vajim Rojhilat yani Kurdistan ameyo Adna kad kar keno xo ra a meseleya filmî zî hikayeya meseleya film zî ê Bakal Yılmaz Güney yani. Ê Bakal Yılmaz Güney zî çiyo do a feqirey diya ey ra o film zî o senaryo ey sero viraşto. Xo ra wexta kes wunêno ma vajim kod yan zî şifreyê ki sinema zere di ki deyayê alaqayê xo bê ziwan Tirkiye çin yo. Ama ewro zî ma Charlie Chaplin sera va ya yani sinema bê ziwan a. Yani çünkü sinema bi xo ziwanê xo esto. Ziwan tenya qiseykerdene niyo çiyo misneno hereketê ku dano çinawo piradeyo ma vajim çiyo ki filmî miyan de meseleye ki dano a mesele meseleya Kurdan a. Û Kurdê ki welatê xo ra bar kerdê goç kerdê şiyê jewna ca de manenê xo ra Yılmaz Güney zî îna ra jew o a hikaye îna virazeno. Ay ra O roniştişo meşhur Umut ra gêriya wina niyo? O endişe ra gêriyayo filmê endişe de o xo ra o roniştiş tenê Kurdan de esto. Yani ewro şo ne Avrupa de ne Türkiye de kes nêşeno çokandê xo ser o roşo. Yani pêriko ma vajim gerek tam gandê xo ser o yani ser o roşi. Ama ewro tene çokanê xo arê pêser ona jû sî ser o vinderê bişê vinderê û heta ey ser o cixare bişmê o Kurdan de esto. O tenê o filmî nê xo ra ê filmî miyan zî Yılmaz Güney. Qandê endişî wexto filmê Arkadaş ê heval ê embazî anceno, wexta vano ezo jew film di Adna di banca, no film endîşe bû û no film zî filmê Kurdan bû. Yani meseleya ke jew Kurdî gêno xo dest, ezo ey banca. Ey reportajan di xo zî ano ziwa. Ama ê filmê ke daha vêşî, ma vajim, hetê tarzê Yılmaz Güney, usulê Yılmaz Güney kenê eşkera, en sifte Yılmaz Güney teneke qodê xo filmê Seyidxani zî estê. Ey vêşî, ey dima zî filmê Sürü xo ra keçeno tamamî vajo eşîrê Kurdano. O giroto xo dest, koçeriya Kurdano, ey giroto xo dest û filmê xo ra Ray zî, ma vajim Yol zî, ey miyan di hikayey pêriko hikayey Kurdanê ê ki, ma vajim, hepsi ra vijênê, şinê şukandê xo, şinê bajarandê xo gêrenê, pêriko hikayey ju parçe parçe ê Kurdan xo ra. O film zî ma zanê en sifte bi namedê Kurdan de nêbo jî yan bi namedê sinemaya Tirkiye xo ra wexta Yılmaz Güney zî ma ji hemwelatiya Tirkan ra vet bi, ama festivalê film ê Cannes zî xelata en vêşî, en gird giroti. Xora ê filmî miyan zî hem ma zanê ke lewheyê ke heme dayê pêriko xora welat Kurdistan yo, xora cayê zî nusneno Kurdistan, çend cayê zî hem veng hem zî tay dêrî kilamî zî bi Kurdî ya filmî miyan de deyenê. Na zî No çi sero, na festivalê Cannes sero yo bir amaye me esto, ez vaci. Ez hat üniversitede biya Bursa'da, Türkiye'de yo rexnegirê sinema esto, ina nika cuyeno, ez bar kena, Atilla Dorsay. Yani herkes ey çep hesibneno tabi, yani hena zaf fil, yani xo çepkir hesibnayne, rejisörî çepkir wasıfnayne. Wexto Cannes Yılmaz Güney xelat girot û na uca de wexto o, ma vaci, lehengi qehreman yeno Urfa, Kurdistan nisyeno tizani, yani gördüğü çi levade Kurdistan esto. Atilla Dorsay nişti bi, yani her şey tamam daldan no Kurdistan nibi. Yani o çepkir bile tahammülü o qale Kurdistan nekerd, yani no Kurdistan nibi vati. Bu o zî esto, fina zî yani Yılmaz Güney etur vaja sinemagerê Kurdan ma Tirkan ra peyser girot. Yani no bi lece girot, yani wî bi rahat rahat nedeya, hatta ki o Nevrozê Paris'te. Paris'te. Paris'te aqse ê xora o eşara çed çi xo vaca ki o en sifte no qaset ke vla nina da jew ez biya. Yani ma wexta televizyon en sifte kewt min dest, min bi xo ê qisey ci, ma vajim, birnay û hem ma ey ser dokumenter viraşt, hem zî ma xo en sifte wexta o kewt ma dest ke vla, wexta heta wexta verde ey sektovaya çepkerê Tirka tim tim Yılmaz Güney girotê xo dest, vatî sinemagerê Tirko, işte bi nameyê Tirkan qisey kerd, ey ser çiyê xo wesimnayê, ma vajim. Wexta ke a qiseya Yılmaz Güney vijî bidî pêriko bî dişmenê Yılmaz Güney. Yani çünkü cad Yılmaz Güney vano ki yani Kurdistano Xoser, Kurdistano jewbiyaye û Kurdistano ki demokratik bo, ey sera hem son wanano hem, ma vajim, Kurdatiya xo ano ziwanı. Ayra wexta o huna vila be eyni dima huna 10 sera wexta YouTube daha beş ücret daha be vila, Yılmaz Güney zî Türkiye'de êdî hem çepkerê hem normalê bî niyame qebul kerdin. Newke Yılmaz Güney bi malê Kurdan, no zî bi mücadeleyê sinemageranê Kurdan bi. Belê, ez wazena yani kilmkî Sürü sero çi vacı. Yani mire hala zi Sürü yo destana, yani filmayı ey belki tor Kurdi Sürüya. Avat Yılmaz Güney bi name Güney yo kovarji veteni. Yani vani Yılmaz Güney merdimi xo şawuti Kurdistan, avat o hapishane dibi. Merdimi xo şawuti Kurdistan, Kurdistan de cigerayiş viraşti. Yanî ay rapor girotî, ay rapor wendî, ay raporan ra senaryo nuşto. Yanî raşta yanî wina ayseno ki o wina bi. Yılmaz Güney yanî her filmi ko nê pera viraştene sero cigirayîş viraştene, sero malumet arêdayene. Yanî ezbere xu ver û una mavac lale tayin çî niviraştene. Yanî o sürü ti wazenî tuway sürü ser vacî vac xu temay ma tabi Yılmaz Güney niye bi ama baş bi ke ma no qisey kerd yani. Yani sürü zekto vac yok destano xora di sinema Kurdan zî ey hem zi tarixê Kurdan zî misnayeno. Ama a mesele hikaye yani arêdayen en vêşî filmi yol di ray di biyo. No zî hem zektova yani millet reştê dewa çi malumat top kerdi hem zî hepis di ê tepişeyê bi inara sohbet kerdi. Yani çend no mesela filmi yol di ma çend hikayevini pan şeştini ju nimçe pan şeştini yuni ama esasê xo di duwêstini hikaye esti. Ama dima Yılmaz Güney'i mesela o çi kerd. Tay berna kılm kerdi havada wertera. Yani hatta o film de hendi çi vraziyay ki sinema Kurdan tenya itirkan ne sinema dünyaydı jo ma vajim tesiro neva viraşt. Yani vani ya millet toplum sineması. Yani vani sinemaya millet esasê xo di uca di viraştı xora ayrı ku dünya zî sinema Yılmaz Güney'i ju ray akerdi bi ray film de ray ju ray akerdi û xeylê sinemagerê dünyayê zî xora Yılmaz Güney ze referans kiroto. Tabi zekova ma tenya Yılmaz Güney nî ama Yılmaz Güney ma zek piyê sinemaya Kurd vînî ayra mu waşt ma tenekê Yılmaz Güney zî akir rind. Belê sinema Kurdî wexto me yani ma bewnî tira yani tevanê piyê sinema Kurdî Yılmaz Güney o. Gelo Yılmaz Güney'a verzi filmi Kurdî, filmi Kurdistanî amey anten merdim eşkeno yani kam cara dest pê bikero wexto merdim behsê tarihi sinema Kurdî bikero. Ya newa noyo mesela hewna xeylê cayan wexta festivali ma virazeni yan zî seminerî benî münaqaşe beno zî yani o zîno yani to persa to ensifçeni va ya ma şene Yılmaz Güney zek sinemaya cı Kurdan kabul biker nekeri ay sera mesela zıwani ma akerd bi. Ma wuni sinema kenişen wuni teng ze netew bigiro dest. Yani xeylê dünya de xeylê çi esti ti şenê vajê ki no ênê netewyo no ê mileto. Zıwan mesela jew çiyê do ninan rayo. Nan werdanan şekli nani keşeno vajê jew ninan rayo. Yani jî bayrak Almanya ay keşeno nara vajê ama sinema tenekî heraya yani ewro sinema tenekî biya global. Seni çi biya global ya tê vînenê mesela tê wexta sinema virazenê jew o kaydarê to tebere yeno. Kameramanê to tebere yeno. Anca hikaye jewna nuştaya to anta. Anca to hetê aboriya ma ekonomiye destek kiroto to cana ra finans kerdo. Ayra kes nişeno sinema bikero malê zek ine tew bifikriyo. Sinema tenekî çiyê xwe daha herayo. Nay ser hona münaqaşe zî estê. Ayra Yılmaz Güney zî xwe nêvano sinema Türk, vano sinema Türkiye. Ya wexta vano sinema Türkiye Kurdan zî ekonomiye, ê bînan zî ekonomiye. Ama verdi Yılmaz Güney zî Kurda sero filmi anciyay bî. En sifte zî nîna re jew dokumenter anciyayo ê dokumenterî miyan di hewna tam ma vajim malumat tam rind rind eşkere nêbo jî jew beşê ci di Amerikayî jî ameye Ankara, Ankara ra ma vajim jew aşiret kurdu dest o hetê Dersim ra ravêrdê hetê Dersim nêravêrdê ama o aşiret kurdu dest û aşiret zî vanê Dersim di maneno ê xwe vanê aşîrê Haydariyan aşîrê Haydariyan ser o zî ma vajim nuştoxê ma yê ke vefat kerdî Munzur Çemî zî ser o nuşteyê Haydariya jew aşiretê Dimliyan o Dersim di maneno ama ma neşenê tam vajê ki. Û dokumenter ki o aşiret Heyderiye giroto dest ki o aşireto ki Dersim de yo eyni yo, o hewna tam eşkera nêbiyo. Tay sero vındenê ki ey bikerê eşkera, eger o buse ma şenê vajê ki serra 1925 de dokumentero ki sıfteyên ancêno, cı miyan de jew beşo Zazayê ma yê Dersimijî giroto dest. Ey dıma ma şenê vajê ju serr dıma xora 1923 de Ermenistan de sinema abiyê ama ey wexta sinema Ermenistan ronayê Sovyeti bindi. Uja zi dı serra dıma jew film anciyayo, namê xo Zarê. O film zî zek ma filmê Kurdî nêbo jî ama filmek meseleye Kurd gêno dest, Kurda sero jew film anciyayo. Denerê xo ma vajim direktorê xo, rejîsorê xo Ermeni biyo. Ey anto o filmo, ey dıma jew film esto namê xo Namus, o zi eyni wext anciyayo. Yani wuni tay tay filmi anciyayê hetê tebera ama Kurdan bi xo senîk ma vajim sera se hem rejîsorê cı hem ziwanê cı hem êk zerre kay kenê, filmo ki hewna ma şenê vajê ki verde dı serra bi eşkera ey sero jew dokumenter viraziya, o film zî Rojava de anciyayo. O film zî heta nika her kesî vatê klamek ji bo Beko 1992 de ama nê verde ey 1991 de Rojava de Kobani de ju gruba Koma Cudi hem ay miyan de ma vajim tiyatro kaybî hem müzik viraziyayê, nîna xo vato bêrê ma jew film zî bancê, amator bo jî jew film anto, o film bi desta kopyacı kerdê vêşî kerdo vila. O film heta nika ma vajim verde dı serra kesî nêzanayê kotî bi ama filmo vinîbiyayê ma vajim bi ama dıma o film dî ey ser dokumenter viraştı. Ma şenê vajê filmo sıfteyên ok ziwanê cı, ok direktorê cı, rejîsorê cı, ok êk miyan kay kenê, êk prodoktorê cı kenê, sıfteyên film bi nameyê Serhildana Gel, derhenerê cı ma vajê direktorê cı zî Musa Elo, Rojava de anciyayo 1991 de. Filma derga kılma yani çıqa? Filmo nim werteyo, yani ne tam kılmo ne tam dergo, nim werteyo. Ewjad zî heta grubê gerîlayê ke bîrê Bakur ê ujad manenê, ê zî cı tay destek darê nê filmî zî kay kenê. Film zî zek senî millet serildan bikero, serê xo hewado, ey sero maneno, işte ey miyan zî Kurdan zek ma vanê ya ê tenek ixanet kenê, o zî gêno desti, wunî wazanê serildanê çî kerê ama o film zî bi nameyê Serildanê Gel nê, daha vêşî bi nameyê Soro yeno nas kerdin. Ay ra ma şenê vajê o filmo sıfteyên o yo, dıma ma şenê vajê klamek ji bo Beko yo, ey dıma zî her ki şino wexta ki neçeme abiya, neçeme miyan zî hin dokumenter viraziyayî, him zî heta 96 dıma 99, 97 sinemaya Kurd Bakur zî tenekê raya cı abiyê ama nê saran zî ma şenê vajê ki teberê welat zî Awrupa zî tay derenerî bî, yani jew nera ok en sıfte film antê Yüksel Yavuz, Ayşe Polat, nê zî en sıfteyên werteyê 1990 de bi ziwanê Almanya bo zî ama meseleye Kurd girotê desti film antê. Xora ma zektanê ki her çend sinema zî nêbo zî ama sıfteyên tay sıfteyên sinemagerê Kurd ki ewro hewna estê, nê zî medyaya Kurd re vijiyayê, rolê Med TV eşena vaja ki xeylê neydi ca giroto, nîna ra jew Xelîl Uysal o. Xelîl Uysal bi xo jew xebatkarê Med TV biyo, Med TV re vijiyayo şo gerîla, gerîla zî hem fotoğraf anto, hem dokumenter anto, hem kamera anto, dıma zî filmî antê. 5-6 tenê filmî zî en filmê xo sıfteyên 2001 de, 2001 de, 2003, 2004 de filmî antî, xora verdê coy zî. 7 1900 nê 1900 ma vajim 97, 98, 97 wexta dokumenterî antî ama wek zey filîmi filîmî cî antî qelîl û salî 5-6 tenî filîmî antî. Ma şenê vajê ki sînemaya Kurd ê kahraman di ê verxodan di ê ki xo verdanê û sînema virazenê ma şenê vajê ki nîna rê Halil Uysal zî o ki vernîya ci anceno nîna rê jew o. Ney ma şenê vajê sînemaya Başûrê Kurdistanî. Çünkü nê filmî pêriko Kandîl de û çorşmey Başûrê Kurdistan dî ancayê. Ay ra uca zî nê rolê xo giroto. Yani Awrupa xo ra ma ard ziwan peynî di sînemaya Kurd ma şenê parçe û bîn vajê yani uca zî en dereno ki Yılmaz Güney dima vijîya en vêşî zî Rojhilat o zî Bahman Gobadî. Yani ma şenê vajê sara 2000î sifteyê 2000î di ma vajim Hespê Serxoş filmok ant ey zî Cannes di xelata ê kamera ê rind girot bi nameyê Kurdana zî ma şenê vajê nameyê Kurda resna dinyayî sînema de resna ê dinyayî. Uca zî xeta Yılmaz Güney Bahman Gobadî ra dewam kerdi û ewro zî hewna Bahman Gobadî ma şenê vajê ki bi raştî bi sînemaya xo bi nezîbiyena xo bi destgirota meselaya Kurd yani ser sînema tesîro do gird viraşt. No zî hetê Rojhilat ya Rojhilat ser o zî ma zanê ki dinya de zey Yılmaz Güney ok zî hetê hunerê xo ya en tesîr dayo nîna ra jew zî mamosteyê Bahman Gobadî biyo o zî Abbas Kiarostami biyo. Abbas Kiarostami bi xo dinya de yani jew sînemagero en gird o û Bahman Gobadî zî bi xo ma vajim ey ra misayo mamosteyê ey biyo û no hunerê xo Kurda ser o zî sînemaya Kurda ser o zî ard ziwan. Newe ma tenekê Başûr de çend tene rejîsör estî bahsênan zî bikirin ma biyerinayê. Başûr zî yani Başûr zî hükümet esto hükümetî miyan zî xeylê filmî ancayî. Yani nê en vêşî zî ma şenê tiyara hem Awrupa û piya Mehmet Aktaş ya piya Başûr de xeylê filmî ancayî. En nê saranê peynan de en vêşî filmî zî Başûr de ancayî. Nera en vêşî ok hetê prodüktörîya cirê ardımî dayê zî Mehmet Aktaş biyo. Ama Rojava ez şena ney vaja. Rojava şoreşê Rojava bi dima jû ser dima Rojava de Komîna Film a Rojava abiyê 2005 de. Ewro ma şenê vajê ki sînemaya Kurd hem Rojava de bi Komîna Film a Rojava ya piya uca de xeylê filmî her ser ancenê. Tenya filmî nê dokumenter filmî zî kilm filmî zî ancenê û nê festivalê ki yenê viraştene kenê organize înan zî nê filmî xeylê cayê xo gênê. Ewro ma şenê vajê ki yani 2000î pey ra heta ewro 25 serrî miyan de Kurda nê kilm wextî miyan de xeylê mesafeyê dergî girotî hetê sînemaya. Yani her çend çar parçeyê Kurdistanî de hem lej bibo jî sînemagarê Kurdan, hunermendanê Kurdan ma vajim nêvinderdî karê sînema hem hetê dokumenterya hem hetê belgefilmya û hem zî hetê filmê manê dergana zî nêvinderdî çî kerd. Yani ewro ma vînenê ki Awrupa de, Bakur de, Rojhilat de, Amerika de, Kanada de heme cayê sînemagerê Kurd estê filmê ancenê û riyê xo açarnenê Kurdistan. Yani verî xeylê sînemagarên Kurd filmî antê ama şî mesela bi Tirkan antê ewna ewro zî estê yani. Xo ze Türk vînenê meseleyê Tirkan giroto dest. Ancî ê Farisan, ancî ma vajim ê Iraqîjan. Ama ewro ma vînenê ki hindî ê xo açarnenê verê kameraya xo açarnenê verê Kurdan gênê xo dest. Ez şena vaja ki Rojava de jû sînemaya ki newî ke şeno vajo virazêna quwetê xo şoreşê Rojava ra gêna. Ay ra. Verniya sinemaya Kurd çend lej vindero hend zî ado abîyo. Ez şena ey vaja. Belê, spas kena. Yani festival zaf caw muhim genî sinema de. Yani heme dünya de festival benî. Kurd zi na nê serranî peyinan festivalan virazenî. Çi rolê festivalan esto semedê naskerdişi, nasbiyayişi filmana, semedê vilabiyayişi filmana, semedê vertşiyayişi sinemaya? Ya ewro mesela ma senî ma nay vajin. Newke durumê meseleye Kurd zey milletê bînan niyo. Yani çiçî ra ewro bi kurmanciye vanê guman, ma dimlê ma vanê qaxu. Yani qaxuyê sinemavanê Kurdan esto. O zî çiço? Yani ewro keso nêşeno serbest, azad sinema bianco, virazo. Sebebê nê çiço? Jew, o ku wazeno sinema bianco, hedê ekonomiya aboriya tengo. Didi, film bianco, nê filmî kancî welat bimisno? Ma vajim Türkiye de meseleye Kurd geno xo desti, filmê ku anceno nêşeno Türkiye de bikewo festivala miya, bikewo sinema, nêşeno millet arê do pêser. Çünkü qedexe kenê, yasak kenê, nêveredanê yani. No tenya Türkiye de nê, heme cayê çar parçeyê Kurdistan de no esto. Yani jew filmê Kurdan xo nêresnayo heme Kurdan. Yani ewro Yılmaz Güney ma bahs ya filmê Ray. Yani Türkiye de yasak bi, dünya de ödüla ma vajim xelata en vêşî en berz girot ama yani min xo sifte kanala Alman ser temaşe kerd yani filmê Ray. Yani ez çi vana yani sinemaya Kurd salon ma vajim. Sinema misnayen Çinya yani. Ewro nêveradan yani. No sebeba Kurdan zî vak ma nêrê jew çare bibînî. Çare ne çi ço? Festivalo. Festival tam çare niyo, nim çare yo. Yani tenya ma vajim ju sar miyan de nezdî 50 filmê Kurdan ancenî ê ancenî de kotî de ê misnayeni. Yani ma nişen televizyon niye temaşe kem. Jew ti filmî biancî hema dekerê internet ser o zî nêbeno, heyfo. Didi sinemayek salonek estê Türkiye tê nişene bidê. Avrupa torê ray niye kenê. Welatanê bînan de ray niye kenê. Nê ma bi xo xo zî bak ma nêrê çû rayê bibînê yani. Na ray zî çi çiya? Festivalê estê. Ayra Kurdî yani o zî tayno yani herkes vano şu Ahmet Cad festival virazeno fina zî tayno. Yani ewro 25 sero ki tayn bo zî heme ca de Kurdî wazanê bi festivalan sinemaya xo bidê mileta xo milletê teberî. Yani no Frankfurt de yo, Londra de yo, Roma de yo, Viyana no keçino verî bi Berlin de xo ra devam keno, Amsterdam devam keno, Köln tayn bo zî devam keno. Ne heme cayan de virazî festivali virazîyenê. Xo ra Amed de, Dohuk de, Süleymaniye de, İstanbul, Batman, Kobani yani Rojava zî xeylê cayan zî Kurdî Rusya de wazanê bi festivalana filmanê xo birasnê millet. Û bibînî yani virazenê. Ê ma zî yani verî xo ra ok du çi de Berlin virazeno ez ey zî ca gena. Ma zî va ma Düsseldorf jew festival virazî. Nê filmê ke estê nîna bimisnê a milleta xo. Yani Düsseldorf no festivalê ma êdî deyîn bi. Yani sifteyên ma par viraşt. Yani sebebi Düsseldorf ma rotena xo dest yani Düsseldorf ma şene vaje paytaxta nê eyaleti tiyayo. Ayra xora çiyo ki heme çi beno xeylê xo Köln beno ma zî va ma Düsseldorf bigire dest daha rind beno. Hem heme ca cira nezdiyo êk şenê bîrê. Raşî vaja ma zî nêpawit ke o hend tesîrê xo bikir tesîrê xo rind kerdi. Yani festivalê ma no dideyîn bo ama sifteyên ma şenê vaje ke zey festivalê deseyîn tesîrê xo viraştı. Ayra festival viraşten hetê ma Kurdana tane xelet dayîn niyo. Ma sinema xo birasnê milleta xo, milleta ma bişo filmanê ma temaşe bikero û derdê ma bivîno. Ama tenê milleta ma nê, milleta ma dünyayê zî, ê Alman zî bişê nê bivînê. Sebebê nê zî min vaye sifter wazana ey fina difin zî vaja. Sinemaya Kurd rê ca çin o yani. Çend hend sinemaya Kurd bibo ama sinemaya Kurd rê keso jew welato ca nêdano. Senî kamiya Kurdan ê nêdanê, sinemaya Kurdan zî ê nêdanê ji dest. Belê, hetê teknîk ra festîval senî yenî organîze kerdenî? Yani teknîk, yani aslında ju çî ci esto. Yani ma vajim, vanê ya rûpela ci esta, tu uca xo kenê eşkera û ê ke wazenê müracaat bikerê, a rûpel ser o müracaatê xo danê û her festîval de konseptê xo esto. Mesela ma filmê xo kerdo Festîvalê Fîlmanê Kurdî. Yani ke hem ziwanê ci gerek Kurdî bo, hem mesele Kurdî ser o bo. Yani ew jew filmo ke bi jewna ziwana yo, bi tebera anto falan, yani belkî kes zek numune bido ama zek no konseptî miyan nîyo. Ay ra ti tay çiyanê xo kenê eşkera, noqtayanê xo kenê eşkera, gorê ey ê müracaat kenê. Ma va Düsseldorf de ma hem filmê kilman bidê, hem dokumenter bidê, hem filmê dergan bidê, yani heme bigîm desti. Ay ra her ser tabii rojê xo serê beno 4 roj, serê beno 5 roj, serê beno hefteyê bo. Filmê ke yen to dest gor ê filma ti plan kenê vila. Hadi teknik ke o yo. Ama tabii ê ke film virastê ma wazanê ke en peynî na ju ser miyan de filmê ke viraziyayê, yan jî filmê ku par film festivalî cayê xo nêgiroto, emser ama şeno ca bigiro, îna zek hadi teknîka plan kenê. Yani tay ê ki şenê hetê bîrê bibê meyman, filmê xo ser o qisey bikerê, bi kancî zorî de anto ê filmî behs bikerê, millet pers bikero ê cewab bidê, winî beno. Tenê o nê, ma xo va, yani tay festivalî estê xelat danê, tay estê nêdanê. Ma vajim Berlin dano, Londra dano, ma danê. Tay festivalê bînî cê xelat nêdanê, ama ma zî ma xelat bide. Sebebê no zî no yo, ma 8 xelatî danê, ama nê xelatanê ma de 4 xelatê ke ma vajim hetê paştdayîne, destekdayîne yê, 4 xelatê ma bînî zî hetê prestijya, hetê îna nasarkerdine, rûmetkerdine zî karê îna vînayêna ma dayî. Ez şena namî nê xelata vajî eger 4 xelatê ma min vaya, hem ju ma danê Rojava, ma ju danê Başûr, Bakur û Rojhilat. 4 xelatê ma ama xelatê hetê destekdayîna yê û filmê kilman rê. Çi çî filmê kilmî sebebê ci no yo ki ma wazanê ki rejîsorê newê bivî. Yani ê bi zorî film ancenê ama tengayî esta, hetê aborîye kes nêşeno înan rê hend yardım bido, ma ma ney bikerê. Didi zî nê filman dê bînan rê hem dokumenter hem film derg rê ma xelat danê, ama nê xelata miyan de xelata ma vajim aborîya ekonomî niya, finans çin ya, xelata ma va rûmetî vêşiye daye. Sebebê nê zî no yo ke nê filmê dergî bi jew adil ya nêviracenê. Yani senî jew film esto ke jew milyon euro para ci rê deyayo, ancayo, jew film esto ke bi 100,000 ancayo. Ke nêşeno nerê vajo ke nê filmî zek adîlî nêbeno yani. Ay ra ma va ma xelatê ki bidê ki wa xelatê ma daha vêşî hetê rûmetiye bê naskerdina bê îna vînaye, karê îna vînayene bi. Jew ma va ma xelata cinîyan bidê, wa namê ay zî Jîna Amînî. Xora Jîna Amînî, xora Ahmed Dinya zano, bi namê de Jîna Amînî zî ma va xelata cinîyan ma bidê. Yani filmo ku meseleya cinîya gêno xo dest û derhenê ci zî cinî ya. Didi xelata ma vajim heqê însanan ma va ma bidê. Heqê însanan zî kes nêşeno nê tay estê filmê ancenê ama heqê însanan o, ama kamerayê ci kamerayê amator a, yan jî film anto film amator a, ama meseleyê kiro de xo dest heqê însanan a. Ay ra ma va ma şenê filman dûnga nere zî bidê. Bi xo jûna zî ma behsa Xelîl Dağê kerdi. Yani Xelîl Dağ sinema ya Kurd ê. Ma vajim verxodan de jû raya newî akerdbî. Ay ra ma va ke ma jû xelata sînemaya verxodanî bidî û a zî sînemaya ke ê newî ê dana eşkera ay ser o bidî. En peynî zî xo ra zek ma zî sifte de daha vêşî hera akerd Yılmaz Güney. Ma va ma xelata bîn zî piyê Yılmaz Güney, piyê sinema Yılmaz Güney, Kurdan ê Yılmaz Güney zî ma bidî. Xelata sinema Yılmaz Güney ma danê. No do wina dewam bikero. Tabî beno ke tay filmî di xelatî bigîrê, tay filmî di xelatî bideyê di filma û xora qerarê ey zî jûrî dano. Yanî tenekî hetê teknîkê ma şenê ney vajê. Yanî ma wazenê ke ney her ser virazê û her ser zî nêzdî 5 rojî 50 film biyarê mileta xo û bimisnê û mileta xo zî Düsseldorf arê de pêser. Elbet ma wazenê ke heme cayê Kurdî estê bişê nê filman temaşe bikerê. Ay ra rojê filman benê, festivalê filman benê, misnayena filman benê. Nîna zî hetê vilakerdena rayê abiyo ke nê filman birasnê mileta ma. Peki hetê sinema ke Düsseldorf de esti helbet sinemayı Almanani yani ca vinayış de müşkile beno, problem beno. Ya sifte roja sifteyên ki yani parê ma vajim roja sifteyên de filmi sifteyên festival sifteyên de ma rê tay müşkile vijiya sebebi ey zî yani hetê konsolosya tay verdê ki uca tay filmi misnay bî îna qay tersenay bî nêzana senî bi ama ma şî qisey kerd ma meseleya xo ard ziwan ma va ma meseleya kulturî virazenê û ma wazenê hunerê Kurdan bidê ama hetê salona tay tengayî estê ama newe yani ma vaj ke hefteyê virazê ama nêbi ma 3 rojî viraşt nêbi ma 5 rojî viraşt ama na mesela hend ravêro hend ê bibînê ke karê to karê cidî yo ronayeno ti verî müracaat bikerê o zî abêno ama no zî ma vajim hetê aboriya tenekê tengayî estê ê abî ay ra zî ma wazenê însanî bîrê filmanê ma zî temaşe bikerê ma bişê îna bi salona ci bidê. Belê serna ji şima wazenê na festival virazî û kesî ke biwazî filmanê xo bişawî yani inan rê ti semedê inan se vanê ganî se bikerî? Yani ma wazenê ke nê filmî festivalê her ser virazê. Yani ê ke wazenê filmê xo bidê ma yani şenê bi sayfaya ma ki esta ma vajim hem Instagramî esta hem internetî esta. Şenê ey sera xo birasnê ma. Aynê bo zî heme ca de ê xo qaydê film ve kenê nameyê ci esto. Uca zî xora nameyê Düsseldorf Film Festival Kurdî bidê nameyê nê nameyê bidê. Uca o vijên û şenê ey sera müracaat bikerê. Şenê bi şexsî zî direkt xo birasnê ma. Ama rûpela ma Instagramî zî esta ay sera zî şenê xo birasnê ma. Tenya filmê ma gerek ke tay şertê ma estê bi ziwanê Kurdî ya bo yani xusûsî yan zî ma vajin meseleya Kurd bigiro xo dest. Cona ziwana zî beno bibo ama meseleya Kurd zî bigiro xo dest. Û cimiyan de ma vajim nijadperestî, dijminiya jona millet an jî heqaret kerdina qeçan û cinîyan nêbo. Belê ma nê filma viraz ama germiyo ma belê ma nizdî yew saet qisey kerd ma behsê filmanê bi dimilî nekerd. Yani belki o ma yew new program de esas ay ser vindero ama na festival de filmê bi dimilî bi yani Kirdkî bî Çinê bî Sinî bî. Yani ewro ma ziwan de xo ya qisey kenê ma meseleya ma jûna meseleya bi raştî meseleyeke derg a. Yani hem hetê ziwaniya hem hetê kulturîya hem hetê sînemaya hem hetê edebiyatiya yani problemê ma xo miyan zî xeylî estê ama hem hetê kultur de xo ya miyan zî xeylî estê. Keşeno ney zekto va jûna programı virazo ama ez wazena kilm nêvaja. Yanî ma hend çend geyray zî filmêk ma bişê festîvalê xo de bidê, yanî hend vêşî çinê bê. Par hîrê tenê bî. Emser jew ma şa bimisnê. Di tenê zî tenekê hetê teknîkîya ma nêşa xo biresnê înan. Ema ma wazenê ke her serr bişo ravêro ma filmê bi ziwanê dimlî ya, ma vajim zazakî ya daha vêşî bikeme. O film emser de ya film xo xeylê alaqa dî. Yanî film pîrebok bi ama ez şena vaja serra 95 ziwan bi dimlîya bi û jû dimlîya profesyonel, yanî dimlîya ke rind pak dî bî û edebiyat, yanî tenya ma vajim normal qisey kerdenê û edebiyatê ci zî bi. Ay ra yanî festîval de filmo ke en vêşî alaqa dî ey ra jew film bi. Yanî o film bi xeylê rind bi ama ma wazenê ke hem festîvalanê bînan de hem zî festîvalan de xo de dimlî vêşî bikerê. Ez şena vaja ê Berlin ser o zî festîval filmî ê Berlin de emser ma fokusê ma daha vanê ya tayn milet, yanî ê ke taynî ê ke komedî taynî ma a gênê xo dest. Ay ra hem dimlî benê zaza, ma vajim kirmanc, kird, ê ziwanî ser o, a kamî ser o ê filmî estê xo biresnê festîvalê filmê kurdî, çünke emser fokusê ma o yo. Hem zî mileta bîn ê ma vajim Asurî, Armenî benê, işte uca mileta bîn Kurdistan de bena, Elewî benê, Êzidî benê. Filmanê xo biresnê ma ê festîvalê filmê Berlin zî emser fokusê ma ey ser o. Filmê ke ê ma temaşe kenê şenê filmanê xo birişê ama ser ziwandê ma zî ma wazenê daha vêşî kar bikerê, bigirweyê û hem tenya filman nê karê bînan zî vêşî bikin. Belê, zaf zaf spas kena. Yan ma xeylek malumat girewt. Ez bawer kena temaşekerdonê ma zi yo no bernameyê ma ra zewq giret ki kêfê înan ame. Wazenê qala xo ya peyîn vaji, ma hêdî hêdî bername qedînenê. Ez zî teşekkür kena, spas kena. Min zî xeylê kêf girewt, zewq girewt. Yanî meseleya ma min va ya derg a ama en vêşî ma wazenê bi kamîyeda xo ya, bi ziwandê xo ya filmî zî virazê, ma vajim kitabî zî vejê, edebiyat zî bikerê. Kotî beno wa bibo qandê sînemaya ma kurd bi xususî ê dimlîya ci dest ra kam yeno wa bikero. Ewro teknolojî xeylê xo berdo ravey. Kotî gencê ma benê ê ke eleqeyê xo, interesê xo sînema ser o esto, ez vana beno wa bibo no teknolojîyo ewro de deyayo ma, gerek ma ney ser o bişê ziwanê xo rind bikerê. Mesela tê newke jew programê bi ziwandê ma ya tiya de virazenê, no xeylê çiyo rind o ke şeno ewnayîn zî sînema zî banco. Yanî tayn bo zî çiyo keydê xo de banco, ze bikero dokument û ze arşîv zî vindarno û vila kero û birişo sînema. Belê, zaf zaf spas kena temaşekerdoyê erceyê. Bi rastî rolê sînema cemaat ser de zaf zaf o, belkî mîyanê huneran ra hunero tor bi tesîr ku eşkeno cemaat bibedilno, cemaat verd bero, cemaat yanî geş bikero sînema ya. Bi sînema o rid ra zî zaf îktîdaran, zaf dewletan sînema semedê ajîtasyona, semedê propagandaya zaf kar arda şuxulnaya, la semedê verdberdişê ziwana, semedê perwerdeya, semedê verdşiyayîşê cemaata sînema ya zaf rolo muhîm kay kena. Belê, ez şima heme embazanê ke bi komentaranê xo paşt da ma spas kena, embazanê teknîk Ozan rê zaf spas kena, heme xebatkarên Çarpel Medya rê spas kena. Şima ke temaşe kerdoğî ma temaşe kenî, ma temaşe kerd, şima rê zî zaf zaf spas kena û Özgür rê taybetî zaf spas kena. Bimanên weşî de heta bername bî. Spas.